ببیجه ای شیخ سید منور بس رابه تو ایرو پر دلاور زمانی تا نینه و چاق درازی بسربتی تو حقی ما بخازی بله ایرو زمان تو پوشوره عزیز من نجاتا من ندوره شیخ سید پیران کره محمود فوزی و نوی شیخ علی سبتیه لپالویه ده سال 1845 دهاتی دنیایه لمالازگیره موشه خونسه و لپالویه ده مدرسه ینده خوندیه هم اولدار هم جی ولاد پاریز بو سرهلدانا 25 سرهلدانکی ریخستنیه سرهلدانکی شخصینه نه yani ben karizma şahsiyeteki da pek naatiye. Xabateki duru direce Hazar Nesul Bistan'da dest bekiriye. Yani devlet dema Osmanlı tekçüye işte Osmanlı belav kırne tamji belav ne biye küçük biye. Ve demi işte dema sevri peymana sevri hatta imzekkirin. Ve demi yani Kürt şirketine nav havuldanek. Ha rola Şeyh Said Efendi yani pişti evkiye aslında. Şeyh Said Efendi bu endam rehistinin ne? Yani Komite İstiklal Kürdistan'da endamını ne? Tekili hey yani rehistinin tekili bir gerek şahsiyet aradaniye. Yek şivanajı Şeyh Said Efendiye. Rola vi grani pişti gırtına Halit Bey'i. Yani dema Halit Bey Seroki Rehistini yani bisti kanuna avul hazar nesil bisti çarandal Erzurum'u hatta derdest girin. Yani kadro Rehistini siyasi grani hatın derdest girin. Pişti vi rola Şeyh Said Efendi derdi kebe orti. Yani tekil dar bir ekşiti tabi Mervat Yavanş ev büyük münasebeti işi. Çünkü باویجی کردن devleti ifade istendin. İşte 24 kanuna ol hazır nesli 24'anda. Burada yani Halit Bey demalı gırtigah bedlise yani hem jimer ve xara hem rehstin ra habereki dişine debi yani hazırya had berdevam bikin. Yani gırtınamın pır yani nekin astenk yani eğer der vak ev xabat dom bike ev astengana ev çaresel bibin yani xabata xad devam bikin ama haydar bin ev devleta duhaza demek ki pır nezik da viya biteqine yani hin ev bin xabata serhildani ne giştiye merhala serhildani duhaza viya demek ki nezik da tek behere yani niyeta devleti dizane şu işi okey dema Şeyh Said Efendi en benci Xanusi derketiye işte Berbi Ahmedi Duman düğü gerri da yani çan konağa civin bibin kirne işte yek okey yek kanireşe yek melekane, yek çane, o serdara henir hatiye leji. Van dera işte doğan civina da aslında ev mesela hatiye münakaşa kirin. Yani niyeta devleti, yani roki hin ev mesele ne kiştiye merhala ev ki ev niyetana hatına münakaşa kirin aslında. اعلام دولا سجميا لا تقوم على تخرا ما قد رضاني بنابت خركاش زدفني بابي شيخ الرضا هذا شاغ شادين نبي محمد بخما قبلك دنا ما مدالا كركنا يا اميرمن اميرمن ميرمن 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 فرمانه فرمانه سني كردان داي برينم اخسني شيخان وملانه لا ميرمن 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 هيلا داير
Di dema şerê cîhanê a yekemîn de Rûsan roşlata navîn îşgal dikin. Şêx Saîd jî bar dike Pîranê. Di wê wextê de peymana Lozanê ku Kurdistan ji holê rakirin, rêxistinên olî qedexe kirin. Şêxê Naqşibendî pêşewa û şoreşgerê Kurd ew zordariya li ser gel nexwest û li ber zordariyê serê hilda. Di 13 Sibatê 1925 de li Kurdistana Tirkiye li hemberê zordariyê rabû. Kurdistanê bajar bajar ji destên dewleta Romiyan derxistin. Hadisa Şeyh Said Efendi eslê xwe da di 1925 da dest pê nekiriye. Yani pêşiya wî heye. Pêşiya wî bi çi şeklê heye? Mesela di 1908 gava ku meşruiyet ilan dibe Devleta Osmanî da ji şunda iktidara awan çêdibe. İttihat Terakkiyan iktidara awan çêdibe. 1908 da gava ku yani istibdada Abdülhamid dînin zaman û büyük şeklê gava ku li hemberê Abdülhamid evekî raperînekî çêdibe netice meşruiyetê ilan kirin. Şeyh Said Efendi di wî demê da dibêje ku li pişt vî meşruiyetê da yani îlana meşruiyetê da lewğa Devleta Osmanî heye. Li pê wî zihniyeta Anglo-Sakson heye. Qenaeta wî ew e. Ya ji bo wî 1908 da gava ku ev îlaniyat çêdibe li hemberê wî 1913 da li Bitlisê mesela Şeyh Hasan Efendi heye, lay Şeyh Ali Efendiye, apê Şeyh Said Efendiye. Ew Mele Selîmê Demirlî û li Bitlisê wekî din Şeyh Şehabeddîn, Seyyid Ali, hatta digîje Heyanê Hekkarî wan deran yani Kurd di mabêna xwe da viyan dibînin ku ew ê di pêş da ama dewleta ew ê têk here, kifşê ew ê têk here. Ji bo têkçûyîna wî Kurd cî xwe di vî dewleta nû da nabînin. Mesela serhildana 1913 gava ku li Bitlisê çêdibe qenaeta Kurdên wî demê ew e. Pêşa roja xwe da Kurd xwe nabînin. Yani di nav Devleta Osmanî da nabînin. Bi du şeklan nabînin. Yek şeklê ewil ew e ku dewleta ku nû ava dibe têda îttihada ku Kurd û Tirk û ew eqaliyetê din bi hevra ew mesela ku bi hevra wana da sıknandinê ümmet bu, fikra ümmet bu. Fikra ümmet bu. Ya gava ku xilafet lewq dibe, fikra ümmet ji ortaya radibe, şûna wî çi digire? Tek devlet digire, tek millet digire. Gava ku tek millet digire û nav Tirkiye da Baxiya Osmanî da kî heye ji jêra tê gotin Tirk, bi vî şeklê Kurd xwe tê da nabînin. Di wî demê da dest pê dike nerazî bûn. Ya heta di wî demê de mesela 1914 da Sykes-Picot li hevatina wî jî tê pê hesandin bi şeklekî. Çünkü di wî demê da gelek dîplomatê Kurd hene. Yani mêze dikin ku ew dewletê ku muteğelliben e têkilî wan ji Kurdan zêdetir bi İttihat Terakkiî la heye. Yani avyan jî dibînin di pêşa rojê da dewletek ku gava ava bibe mêze dikin Kurd xwe tê da nabînin. Di wî demê de destpêka şerê yekemîn e jî. Yani ew jî dest pê dike. Sykes-Picot li hevatina wî jî heye. Yani Kurd xwe temamen duwalatî da hês dikin. Ya Şeyh Said Efendi jî di nav wî hadîsê da ye. Di nav hadîsa Bitlisê de بابê fersendeye lebêje wagirê kulê bikeve malê benavê tê qirkaşê zirevînî babê Şeyh Ali Rıza berê vîdane bajarê Diyarbekir'a şevkî dayê lal berbendane tamamî sofîn birîda pişta qidane darê bedelî eyla mirastêrkê bilek çavane deminê digo kiro vezê nizanim çi bû çi xewmî Êrişê ser Amedê kirin û bi mehan bajar dorpêç kirin. Berhîngariyekê dirêj da nîşan ku
Amet nakeve. Dagirkirin bi biryara şurayî ve hatrakirin. Têkoşer pêl bi pêl derbasî Başûr û Rojavayê Kurdistanê bûn. Rêberê bi zavê Şêx Seîd û 46 hevalên wî ji bo derbasî Başûr bibin, bi rojan xwe divişartin, bi şev dimeşiyan. Armanc berdewamkirina cenga awarte û xeyrî nîzamî bû. 23 Şubatê da meclisa Tirkan top bû di Heroşûnda. Mijar ev bi vî mijarê top bû. Yani mijara serhildana pîran top bû. İşte kanun örfî idare hatta ilan kirin kanuna taybetî haf kanun vatani ihaneti vataniye kanunu yekşi demezrandına mahkeme istiklal ew bi kanunê hate yetkî jî dan van. Şêx Seîd Efendî 15 Nîsanê de hate girtin li Gimgimê serpira Abdurrahman Paşa. Dema hatin ser Diyarbekir du êriş kirin. Yek di nehê Mardê da, ne 12 Mardê da bi ser neket. Yani piştê bi ser neket 12 Mardê da êrişa dawiyê çêbû bi ser neket. Vana paş ve vekişyan ve çayê. Dema paş ve vekişyan derdorê wan hêjmar mere nizane tam. Hinek dibêjin 5000, hinek dibêjin 10,000, hinek dibêjin 20,000. İnsan heviye, kombiye. Piştî Diyarbekir ne hata stendin ev qewetana bela bûn. Yani herkes, her yek bir cikî da şu, yani li cem hev neskirin. Şêx Seîd Efendî tenê çend kesa vegeriya çû dîsa ew. Çû çepaxçûrê, yani meleka ji wir çû işte solaxa. Dema ji vir vegeriya çû solaxa pir kes pêra tune rastî. Li wê derê hin kes dîsa topê hev kirin. Yani ew eş beglerê Cibran û êm mabûn ew sêsî çarsît kes li wê derê top bûn. Ev mesele münaqişe kirin. Em çawa. Şêx Seîdê Pîran bi qebtiya hevlîngê wî ku navê wê Qasım bû hate girtin. Di dehê Gulanê 1925 de wan derxistin dadgeha bi navê serxwebûna ya Rojhilatê ya Amedê, Mahkemeya İstiklalê. Nêzîkî 5 rojan derzandina wan domand. Di 29 Hezîranê 1925 de li Amedê Şêx Seîd û 46 hevalên wê li deriyê çiye hatin darvekirin. Fehmî Bilal dibêje ji Şêx pirsîn, millet giring e an ol. Şêx wisa bersiv dide. Millet dîwar e, ol sîwaxê wî ye. Yani dîn û millet müteîdê bi zatin, muxtelîfê bi îtibarin. İxaneta di nav da jî îxanetekî zevkûr heye. Ew îxaneta pêşî li wî hewlê digre. Yani li wê derê derdest dikin. Derdestkirina wî hema şûnva birayê wî Şêx Bahadîn Efendî li Xunûsê muftî bûye jî. Yani di medreseyê de müderris e. Hema dest wî şehîd dikin. Pêra du meşûva jî Şêx Seîd Efendî û hevalê wî vê qasê yani sedîzeyetî Nîsanê rokî da 46 hev şehîd dixînin. Yani şehadeta wî da jî poşmamiya xwe ticarî nayne ziman. Gelek insanê ku di wî demê de di hadiseyê da bûne tabii yani bir şeklekî wana ikna dikin dibêje hûn wî ew ê yani wî sûcê bavêjin Şêx Seîd xwe xilas bikin. Yani ew jî wana ew dibîne, xweş dibîne yani dibêje rast e. Di wî hadiseyê da
از نل پیشیمه نل پاشیمه از نیمه هر کسی ناوی حادثه دامه من ندخواست به شکلی تجلی بکه و حادثه اما به شکلی گاوا کبیه نتیجه yani mesela cehd persinde bejin emji Müslüman bunu yani Kürt Türk Müslüman bunu tabi ev yani Müslüman hevdu kuştun debece dema evji debece dema sahaban da Hazreti Ali خارجيان لهذا خستن يعني أوجي مسلمان بون لهذا خستن لسانجي مسلمان من اختلاف سياسي شيء دبن دائما وكي ديجي مثلا قالك مسألة باكشة دبيجا ظلم لكي تكرم براورة كرم يعني أم همبري ظلمي دائما فرمانا سري كردان داي برينام أخسري شيخان وملانا لا مريمن عيلا داير بني شامي خدقا هارينم ناقرينم نابنم كوني شيخمي مرشید و پیر عریقت سرور کردانی تو رهبر دین و شریعت لشکر ایمانی تو شورشا کردان شهیدی کو سرحد بو احد همزه یان شیخ سعیدی شر کردستانی تو سرور پیر شهیدا تول بن آلا تنه پر شرفدار جویده هم شرف هم شانی تو شیخ شیغان و ملانی وک شهید کربلا ریبر کما گلانی دو دوزاوانی تو که جبا حق خو بمره دین دبیجه او شهید لی تواو حج و عمره فرزه کج پیرانی تو نامری هرتم نمردی دناو مده هر بجی مصطفى و محمود و قاضی لیکو سر کروانی تو اش ببیم مت و سنایی کو زمان نقدن بس ببیجم پیشوای کرد و کردستانی تو